تیما دیفتونê ya rêxistina qedexeya çekên kîmawî rejîma Sûriyê tometbar dike ku çekên kîmawî li bajarê Hemayê di adara sala 2017 de bikaranîya Pompeo jî dibêje Washington bi derencamên wê rêxistinê re ye. Tîma dîvçûnê ya rêxistina qedexeya çekên kîmawî di raporta xwe de ragihand ku çekên asmanî yên Sûriyê balafirên leşkerî, corê Suxoy 22 helîkopter û bombeyên klor û gazesarîn armanca gundekî li bajarê Hemayê di sala 2017 de kirine. Herwiha rêxistina navbûrî serbar kir ku gazesarîn li başûrê bajarê Elatamîne li Parêzgeha Hemayê di 24 adara 2017 de hatiye bikaranîn. Herwiha rêxistina navbûrî serbar kir ku gazesarîn li başûrê bajarê Elatamîne li Parêzgeha Hemayê di 24 adara 2017 de hatiye bikaranîn. Di sala 2018 de rêxistina qedexeya çekên kîmawî te kes kirbû ku gazesarîn û klor li bajarê Elatamîne hatiye bikaranîn bê ku ti alî tometbar bike. Ji alî xwe ve Wezîrê Derve Amerîkayê Mike Pompeo ragihand ku Washington derencamên rêxistinê re û serbar kir ku raporta rêxistina navbûrî belgeyeke nû ye li ser bikaranîna çekên kîmawî ji alî rejîma Sûrî ve û serbar kir ku li cem rejîma Sûrî mawadên kîmawî wekû sarîn û klor hene. Li gorî kanala DW belav kiriye biryara rêxistina qedexeya çekên kîmawî di mehên bê de raportek derbarê êrişa gaza klorê li ser bajarê Dûmayê ya di Nîsana 2018 de belav bike.